Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi rabbil alamin vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we û li ser temamê misilmana bê û li ser ehlê we bê înşallah. Belê em dîsa ji hedîsa bername bernama hedîsa Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam em li huzûra we ne em sohbetê xwe didomênin. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale. Ebû Hureyre radîbûna Xweda lê bê gotiye, Qultu ya Resûlallah, min ji pêxemberê Xweda pirsî min got ya Resûlê Xweda, Men es'edun nasi bi şefa'atike yewmel qiyametî? Roja qiyametê ê ku zehftir bi şefaeta te mes'ûd dibê, şefaeta te wî mes'ûd dikê, bextiyar dikê, keyfxweş dikê kî ye? Ji her kesî zêdetir. Qale, Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam gota min, Leqed zanentu en la yes'elenî an hâzâ ewwelu minke lîma ra'aytu min hirsike alel hedîthî. Dibê min texmîn dikir ku ji berî te kesî wê vê pirsê ji min neke. Çima? Lewra hirsa te li ser hedîsa ji bo ku zehf e, tu zehf herîs î ku tu tişta mesela hedîsê min tu guhdarî bikî û di mesela de û tu ji min bipirsê hingî ez vê hirsa te dizanim. Ji ber wê qasî min texmîn dikir ku wê berî te kesekî vê pirsa hanêkê ji min nekê ev pirsa ku te vêga kir. Îca cewaba wî jî bi vî şeklî da, got çi? Es'edun nasi bi şefa'etî yewmel qiyametî, Roja qiyametê ê ku ji her kesî zêdetir bi şefaeta min mes'ûd dibe kî ye? Men qale la îlahe îllallah xalîsen min qelbihî. Kesê ku xalis, samîmî bi şekîlde ji qelbê xwe bêjê bê la îlahe îllallah ê ku roja qiyametê ji şefaeta min zêdetir îstîfade dike û musteheqê şefaeta min dibe û mes'ûd dibe ji bo ku min jî wî şefaeta wî kiriye, ê ku ji vê xeberdanê hinga ku vê kelîma hanêkê dibêje tabî çiqas samîmîtir bê, çiqas zehftir ji dil bêjê, çiqas zehftir ji kezebê bêjê, çiqas zehftir bi hişê xwe bêjê û bi niyeta ku mesela qelbê wî û zimanê wî û hişê wî bibin yek bêjê, ne ku hema me la ilahe illallah, la ilahe illallah em bêjin û hişê li devereke dî bê. La ilahe illallah, la ilahe illallah lê heyata wî weke tiştekî dî bê. Hema zimanê wî dibê la ilahe illallah lê belê Eqlê wî li devereke dîtir e yanî sadece zimanê wî pê xeber didê. Çunku Xwedayê Teala li qelb dimeyzênê, qîmet didê tiştê ku ji qelb tê. Cek çiqa kesê ku vî tiştî zehftir ji qelbê xwe bêjê roja qiyametê wê çi bikê? Wê ji her kesî zehftir li wê goriyê ji şefaeta min mesûd bê, şefaeta min wê wî keyfxweş bikê. Ayrıca hînga ku em jî bixwazin Ji şefa bibin laîqê şefaeta Pêxemberê Xweda aleyhissalatu wesselam, Pêxemberê Xweda şefaeta me bike û zêdetir şefaeta me bike û em jî bi vê şefaeta wî nakê zehftir keyfxweş bibin û mesûd bibin û ez ji te re bêjim li huzûra Xweda de em vê kelîma hanêkê lazim e em zehf tekrar bikin yek ya duwa jî em ji qelb bêjin. Yanî ne ku zimanê me xeber bidê û hişê me li devereke dî bê, qelbê me li devereke dîtirê bê, ji qelb bêjin bê la îlahe îllallah çiqa em vêna zehftir tekrar bikin, hewqa li wê goriyê li gor tekrara xwe û li gor îxlasa xwe, li gor ji qelbê xwe ku em dibêjin, wê em ê zehftir musteheqê şefaeta pêxember bin û em ê pê keyfxweş bin, mesûd bin înşallahu teala. Û an Suheyb Binî Sînan radiyallahu anhu enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem qal. Belê. Pêxemberê Xweda dibê gotiye, gotiye çi? Eceben li emril mu'minî. İnne emrehu kullehu lehu xeyrun. Dibê îşê însanê mu'min, pîrek dibê zilam dibê, însanê mu'min halê wî nake halekî xerîb e. Yanî tiştekî fewqelade ye halê însanê ehlê îmanê. Ne wekî ê her kesî ye. Tiştekî xerîb e, tiştekî ecêb e. Yanî tedî bi tirkî dibê hayret edilir. Yanî mirov heyretmayî lê dimînê li çi? Li ehlê îmanê, heyata ehlê îmanê, îşê ehlê îmanê, însanê ehlê îmanê halê we halekî ne wekî ê her kesî, halekî xerîb e, bi qîmet e. Çima? Lewra dibê her halê wî jê re xêr e. Inga însan bibe ji ehlê îmanê û pê de ev vî ewka hanêkî heq kir û pê de, wesfê hanêkî heq kir û pê de, îce her halê wî jê re xêr tê qebûlkirin. Ev ji her kesî re tune ye, ji ehlê îmanê tenê re heye. Çawa? În esabethu serra'u şekera. Lewra hinga ehlê îmanê însanê wilo ne, hinga ku xweşiyekî bi ser wa re tê, qenciyekî li wa dibê, nimetekî li wa dibê, xweşiyekî li wa dibê, sihetekî Xwedayê Teala dê wa nake bi navê qenciyê. Çi werê bîra we? Xêrek li wa tê kirin ji teref Xweda be, şikurê Xweda dikin. Yanî wî ji Xweda dizanin ku ji Xwedê hatiye, ne ji quweta wa ye, ne ji eqlê wa ye, ne ji zanebûna wa ye, ne ji yetenekê wa ye. Çi qinciya ku li wa dibe, dizanin ku Xwedê li wa dike, ji Xwedê dizanin û şikurê Xwedê dikin. Şikurê Xwedê dikin. Dibê elhemdulillah. Zanin ku ne bi quweta wa ye ew tişt çêbûye. Zanin ne bi jêhatîbûna wa ye, ne ji xwe dizanin, ji Xwedê dizanin. Çi qenciya ku li wa dibe ji Xwedê dizanin. Dizanin biyedihil xeyr. Temamê xêra bi destê Xweda ye. Qencî temam bi destê Xweda ye. Hinga ku Xweda qenciyê li mirov bike li mirov tê kirin, ne ku mirov jêhatîbûna xwe va tişta dike. A jî ehlê îmanê bi aqil in. Vê ferqa vê de na. Ew îman vê şiûrê dê wa nake. Çi bi serê wa tê bi navê qenciyê, hemen hemdê Xwedê dikin, şikurê Xwedê dikin. Yanî çi? Yanî xwediyê wî tiştî Xwedê dibînin, ne nefsa xwe dibînin. Weya ne hineke dî dibînin. Mesela hinek jî vê qenciyê li wa bikin, wêna dîsa ji Xwedê dizanin. Xwedê ew însan musexxer kirine heta ku wê qenciyê bi wan dike. Xwedê hubba wî xistiye qelbê wan însana de heta ku wê qenciyê bi wî dikin. Xwedê berê wan însana bal wî vedaye heta ku jê re dibin alîkar. Îce her çi bi vî miqamê yanî însanekî vê qenciyê pê bike, toplumekî pê bike, kî tê dike pê bike ji ber xwe ve çêbibe muheqeq hemî xwediyê wê nake Xwedê dizanê, însanê ehlê îmanê her tiştê ku jê jê re tê ji Xwedê dizanê û şikrê xwe ji Xwedê re dike. Hubba wî bi esil li bal Xwedê ve ya. Ez ji te re bêjim îbadetê wî ji muqabilê vê nakê de ji Xwedê re. Maluma şikir ne ew e ku bo bê elhemdulillah. Tamam ev şikrê bi ziman e. Hinga ku însanekî bê elhemdulillah lazim e bi vê mantiqê bêjî eva qeqenciyê Xweda, nîmetê Xweda ji sihet û afiyetê bigirin, ji eql û fikir bigirin, ji ez ji te re bêjim dest û piya bigirin, ji mal û ewlada bigirin. Çi hûn zanibin ku navê wê qencî bê xêr bê, feqat tiştê hanêkê tefekur dikê û dibê ya Rebî te va daye min. Ji ber wî qasî hemd ji te re bê, şukur ji te re bê, pesnedan ji te re bê, çunku tu xwediyê va nakî, ji xeyrî te bê ve ez vê minneta kesî hilnagirim, minnet minneta te ya, nîmet nîmetê te ya, minnet ya te ya, hemd ji te re tê kirin, îbadet ji ber vî qasî lazim e ez ji te re bikim. Hecêkirina min lazim e ji te re bê, şukurana min lazim e ji te re bê. Yanî bi vî şeklî tamam ê ku bi destê mîsalan diyelim kî yekî mîsa weke ku cîranekî we şîvekî çêkirê, şîveke xweş çêkir û ew şîv tebaxekî ji wê xwarinê, sênîkekî ji wê xwarinê çi kir da destê xulamê xwe weya da destê zarokeke xwe weya da destê ez ji te re bêjim qapîciyê xwe got here vênakê bide mala filan kes. Hinga ku tê ji we re win wî nas nekin û nabêjin kî şiyandiye dibê wela filan kes şiyandiye. Ha temam ji bo vî însanî ku aniye ew xizmet ji we re kiriye aniye gihandiye destê we hûn ji wî re jî dua dikin. Zarokek bê hûn destê xwe ser serî wî re dibin. Xwedê emrê te dirêj ke. Silava ama tu dibêjê çi? Silava li diya xwe bike ya silava li bavê xwe bike. Çima? Çunku win dizanin ne vî zarokî ev tişt ji we re aniya. Ew zarok sadece bûye xizmetkar di vê îşî de. Ê ku şiyandiye esil xwediyê vê qenciyê ya. Wî wextê win temamê şukrê xwe, teşekurê xwe win çi dikin? Ji xwediyê ê ku şiyandî re win dişiyênin. Win bi vî şekilî telafûz dikin. Silavê xwe win ji wî re dibêjin. Win wê xwarinê ji wî dizanin. Îca Xuda jî gelî temaşevana çi qencî li mirov bibe, Pêxemberê Xuda dibêje, ehlê îmanê însanî wisan in, xusûsiyetekî we ev e, çi bi we dibe bi navê qenciyê ji Xwedê zanin. Ne ji nefsa xwe, ne ji eqlê xwe, ne ji hineke dî tirê. Welo bi destê hineke dî jî bê, lê esil Xwediyê her tiştî çunku li gor baweriya we Xwediyê temamê mulkiyeta ê Xuda ya. Halî li ew qencî jî ya Xweda ya, kî jî kiribê bi emrê Xwedê kiriye, bi îrada Xwedê kiriye, wê wextê çi dike? Temamê şukurê xwe ji Xwedê re îfade dike. Şukurê Xwedê dike, hemdê Xwedê dike bi çi? Bi zimanê xwe. Bi çi? Bi îbadetê xwe. Bi çi? Bi bi qenciyê xwe. Yanî wê teşekurê dike. Çimku her tiştekî şukurê wî li gor cinsê wî ya. Mîsalen em bêjin Xwedayê Teala rizqê wî ferah dike. Ha şukurê vî rizqî gereka çi bike? Gereka wî rizqî di helalî de bide hevdû. Gereka vî rizqê hanekî xêra bike, sedeqa bike, qenciya bike. Eger ku malê zekatê bê ber zekatê ketibê zekata wî bide. Zekata wî sedeqê wî nakê bide, di riya Xweda de xerc bike. Şukurê wî ev e. Yanî hinga ku mana dibe şekere Bi vî şeklî hereket dike. Xwedê wî zengîn dike, ew jî şikurê Xwedê dike. Ew jî çi dike? Zehftir ji bo Xwedê wî malê xwe qencî û qenciyê dike, cîhadê dike, xizmetê dike, fedakariyê dike. Ehlê îmanê bi vî şeklî ne. Ha ev halî le hinga ku vênakê dike, ji xwe nîmet lê dibe û ji bo ku Xwediyê nîmet nas dike û li muqabilê Xwediyê wî nîmetê de jî şikur dike, Ekstra îca careke dîtirê Xwedayê Teala di muqabilê vî tawrê wî de zehtir qenciyê pê dike mukafatiyê de eva jê re bû xêr. Ve in asabethu darra'u sabara fekane xeyran. Ha îca hînga ku musîbetekî, nexweşiyekî, zerarekî hate serê wî nakê, ehlê îmanê dîsa şaş nabe. Çi dike? Bi dîsa bi eqlê xwe dizanê ku baweriya wî li goriya baweriya wî nake, vê rê nîşanî wî dide ku ev jî bi destê Xwedê ye. Bê îrada Xweda ne ins ne cin, ne heywan ne kesek nikarê zerarekî bidê wî. Nikarê qenciyekî jî pê bike lê belê nikarê zerarê jî bidiyê da. Çi werê serê wî nake jî mutleqa bi îrada Xweda ye. Ha, madem dibêjê ku madem Xwedê heya wî ji me heya û bi îrada Xweda ev tişt çêbûya, welew filankes filankes jê kiribê, lê belê dîsa Xweda heya wî jê heye û bê izna Xweda nikare tiştekî wisa bike, çunku ez ba Xwedî baweriyeke wisa me ku li gor baweriya min kaînatê de bê izna Xweda, bê îrada Xweda, bê emrê Xweda tiştek nikare hereket bike. Pelekî ji darê nakeve, însanekî hereket nake, ba nayê, Stêrk naderkevê, roj naçê û nayê. Yanî dolayısıyla her tiştê ku heye bi emrê Xweda, bi izna Xweda, bi îrada Xweda tê kirin. Wî wextî ev nexweşiya ha, ev musîbeta hanêkê, ev feqîrtiya hanêkê, ev nexweşiya hanêkê her çi dibê bila bibê. Hatiye serê min heya Xwedê ji me heya. Xwedayê Teala min bi vênakê îmtîhan dike ka ez ê çi bikim. Ev jî madem bi Rebbê min a, madem bi destê Rebbê min a, madem bi emrê Rebbê min a, madem bi îrada Rebbê min a kî bê xebera wî ne mumkin ev tişt çêbûbê, madem heya wî jê heya, wî tercîh kiriye, wê wextî El xeyru fî mextarehullah. Xwedê di heqê min de çi tercîh kiribê, ez ê li ser musîbetê wî nakê jî ez isyaniyê nakim, Ez bêemriyê nakim, ez xwe gunehkar nakim bi şeklê ku ew dixwaze ez ê tawrekî wisa nîşan bidim, ez ê çi bikim? Ez ê sebir bikim. Ez ê ji bo ku ser min rabe, ez ê dîsa xwe kî şiyandibê ev musîbeta henêk ez ê xwe avêjime wî. Ez ê dîsa destê xwe hildim, hewara xwe bigihênime wî, bê ya Rebbî tu vê nexweşiyê ser min rakî. Ya Rebbî tu vê musîbetê ser min rakî. Ya Rebbî tu vî barê hanêkê ser min rakî. Û ya Rebbî, ya Rebbî, ya Rebbî ez ê sebir bikim ji alîkî ve, ji aliyê dî ve jî ji bo ku rabe ez ê ji wî xwazim. Ha, hingî ev halê bijî dîsa dibê xêr ji min re. Çima? Çunku ev. Tawir, ev ya Rabbî ya Rabbî, ev zarzara hanêkê, ev sebra hanêkê hemî îbadet a. Zaten Xwedayê Teala jî ji bo ku min bi vî şeklî teşwîqê îbadet bikê, bi va îbadeta min Xwedan xêr bikê, ev musîbet jî îcab neaniye serê min. Xweda ne ku sadece eziyetê li me bike musîbeta tîne serê me. Bi mukafata jî Xweda ji bo ku şukrê me zêde bibê, îbadetê me zêde bibê, qîmetê me ji Xweda re zêde bibê Xweda nîmeta didê. Musîbetê jî hakeza ji bo ku em Xweda bîra me werê, em xafil nebin, em şaş nebin, em bi xurûr nebin, em ez ji te re bêjim bi kibir nebin, em nebêjin wela ez im her tişt bi min e, neûzûbîllah nefsa xwe em nexin ji xwe re îlah, Quweta xwe, eqlê xwe ji xwe re nexin îlah em neçin helakê, Xwedayê Teala van dirûma tînê serê me ku bêjê bê tu ne tiştekî. Meyzê ku ez bixwazim ez ê bi nexweşiyekî te bêxim erdê de. Ez bixwazim nefesekê ji te bistînim tu çûyî. Meyzê her tişt destê min de ye. Gava ku tu ji min ji bîr bikê îşê te nexweş e. Hey ji min heba, min nas bike, min ji bîr neke, ji min re îbadet bike, bila ez li bîra te bim, ji min hez bike ji bo ku tu kar bikî. Hace nexweşiyê me jî bi vê mexsedê na. Musîbetê me jî bi vê bi şeklê hanê kirine. Ji ber wî qasî tawrê me jî gereke dîsa li gor razîbûna Xweda bî. Halê me jî gereke musîbetê de jî gereke li gor razîbûna Xweda bî. Mesela tu mêzêne cara însan in miriyê wana keçê dibin Û wera pora xwe dikişkişînin û yaqa xwe diqetînin û li singa xwe dixin û adeta li ber vî emrê Xwedê çi dikin? Isyaniyê dikin weke ku bê ez qebûl nakim. Yanî ku quweta wî hebe wê bêjî Xweda wê bê çawa te kurê min mirand. Waya çawa te ev nexweşî hanêk anî serê min. Wê meydan bixwaze adeta bi vî şeklê hanêkê isyaniyê dike. Ha ev îmtîhanê winda dike. Îca dibê însanê ehlê îmanê çilo na? Însanê ehlê îmanê ku xwedî îman bin, xusûsiyetê wayê xweşik bi vî şeklî ye. Hînga ku nîmetek li wa tê kirin, şukrê Xweda dikin, lewra dizanin ew nîmet ji Xwedê hatiye, ji xeyrî Xwedê pê ve malikê mutleq tune ye, qadirê mutleq tune ye, îlahê ku xwediyê temamê kaînatê bê tune ye, çi tê bi destê wî tê, çi tê ji milkê wî tê, çi tê bi emrê wî tê, her çi hebe ê wî ye. Wî wextî lazim e ebdîtî ji wî re bê, îtaet ji wî re bê, teslîmiyet ji wî re bê, şukir ji wî re bê, bi vî şeklî xwe bi Xwedê ve girê dide. Îşte Misliman ev e zaten. Bawerî vê dixwazê. Hakeza musîbet jî hînga ku hate serê wî, dîsa dizanê ji teref Rabbê wî ve ya. Rabbê wî dizanê ku ew musîbet wî daya, wî izin daya. Welo bi destê kî jî bê, dîsa Xwedê bi sebeb hikmetekî ew musîbet aniye serê wî, dibê, He Rabbê min ez Ji bo ku xwe bînê bîra min ev musîbet anî. Ez şaş bûm, ez bi xurûr bûm, ez bi kibir bûm, ez şimarmiş bûm, ez zam çawa bûm. Xwedayê Teala ji bo ku hişên bînê serê min û bê zeîftiya min min bidê nîşandar, meznatiya xwe min bidê nîşandar kî gereke wisa bê daîma. Xwedayê Teala çi dike? Dibe bisekine tu zeîf î xwe qura neke. Tu ne hewqa bi aqil î, tu hew ne hewqa zanayî, tu ne hewqa jêhatî, tu ne hewqa alim î, tu ne hewqa ez ji te re bêjim bi eql î. Eger ku tu wisa bî ava min ev mîkropa hanêkî musalletî bedana te kir de hêdî xwe jê xilas ke. Ne wisa ye mesela îro bi navê korona mîkrobekî peyda bû li dinyayê dinya hemî çi bû? Hata yani mesela aciz maye hê jî aciz e. Nikarin tiştekî bikin. Esla Xwedayê Teala bi van musîbetê hanêkê dixwaze meznatiya xwe nîşanî me bidê. Dixwaze tinebûna me nîşanî me bidê. Dixwaze muhtacîtiya me ji Xweda re nîşanî me bidê ku em muhtacê Xweda ne. Yani hinga ku ew tiştekî ba bistêne kes nikare tiştekî bidê me. A î ji ber wî qasî misilman bi şiyar e, misilman bi aqil e, misilman bi şiûr e. Ji ber wî qasî her halê wî ji bo ku nakevê xefletê de her halê wî jê re xêr e. Di halê nexweşiyê de jî şî serî wî ye, di halê xweşiyê de jî şî serî ye. Ne bi nîmeta şimarmîş dibê, bi kibir dibê, ne bi musîbeta îsyan dike, ez ji te re bêjim çi dike, bêçare dimîne, haşa îsyaniya Xweda dike, însanê ehlê îmanê ne vî şeklê, ji bo ku ne vî şeklî ne her halê wan xêr e. Sebir jî bike mukafata sebra xwe distîne jê re xêr e, şukir jî bike mukafata şukrê wî nake, lewra Xwedayê Teala dibê wele in şekertum le ezîdennekum, dibê sebebê ku nîmetê wî zêde dibê, dibê sebebê ku ebdîtiya wî nake bi qîmet dibê, dibê sebebê ku li ba Xweda merteba wî nake mezin dibê falan. Ha ew jî hemî jê re eva xêr in, îbadet e. Ev hal sadece ji ehlê îmanê re heye. Pêxemberê Xweda dibêje ê ehlê ê ku ne ehlê îmanê ne, ev şiûr bi wan re tune ye kî. Ji ber wî qasî ji van nîmeta jî mehrûm mêne. Mêrik çi dike ji bo ku di aqîda wî de tune ye ku Xweda xwediyê her tiştî ye mîsalen. La îlahe îllallah mefhûmê la îlahe îllallah ji bo ku bawerî ev bawerî pê re çênebûye qenciya ji xwe dizanê. Musîbet jî inga ku tê serê wî nakê ka bi destê kî bê ji wî dizanê. Îsyan dikê. Tu lê dimîzêne dikeve tengayê dibê teq xwe întîhar dikê. Ya tu xwe ji kur tavê jî ber kî? Xwedayê Teala musîbetekî aniye serê te, ji Xwedê zanibe, hemdê Xwedê bike, şukrê Xwedê bike, Xweda zehftir pê nas bike, xwe pê nas bike, îbadetê xwe zêde bike. Tu ji musîbetê Xweda, tu diçê hînga ku tu întîhar dikê, tu xwe tavê jî yanî zehftir tu bi vî şeklî hanê kê tu diçê huzûra Xweda dîsa. Yê ku tu ji ber revî tu çûyî huzûra wî, Wê vî hesabî ji te nepirsê. Ev bedena hanêkê da te ji bo ku tu te bikujê. Ji bo ku tu bi vê bedena hanêkê bêemriya Xuda bikê. Ji bo ku tu vê bedena hanêkê tu înkara Xuda bikê. Ji bo vî mal û milkê hanêkê tu tu ez ji te re bêjim isyaniyê bi Xuda re bikê, neyartiyê bi Xuda re bikê Xuda daye te. Tu dikarê bê ev ne ê Xuda ne. Ka bêjin kî ji me destê xwe kirî, kî ji me çavê xwe kirî, kî ji me piyê xwe kiriya, kî ji me nefesê xwe kirîna, kî ji me dikarê bêjê tiştê ku heye ne ê Xuda ye. Îca van însanê ku ev baweriya wana ke zeîf e, dilê dimeyzêne di halê musîbetê de sebra wa jî tune bê teq xwe dikuje, îca binde zararekî didê xwe ya dê der û dorê xwe. Deyndar dibe, nizanê ka çima ketiye vî halî de. Kontrola nefsa xwe nake, helal heramê min çi kir, min di ku de xeletî kir, min di ku de ez ji te re bêjim yanlişî kir. Ji dêla wê nefsa xwe Yanî sorgulamîş bikê, pey xetayê xwe bikevê, ka di kur de xeletiyê kiriye, ka di kur de şaşîtî kiriye, xwe li wê derê rast bikê û dest bi heyata xwe bikê. Mêrik çi dikê? Adeta weke ku nefsa wî nake paqij bê, weke ti qusûrê nefsa wî nake tune bi tilê dimeyzênê, hemen çi dike? Nefsa xwe dikuje, îca binde diçe huzûra xwe de bi gunehê hê meztir. Sebir tune ye, şukur jî tune ye. Gava ku nîmet lê tê, o dibe ma ê ji me bi aqiltir heye qey. Ma ê ji min jî hatî tir heye qey. Çima? Diziyê dikê jê re dimênê. Haşa kuştnayê dikê jê re dimênê. Haşa hîla li xelqê dikê jê re dimênê. Ji wê wereqê ku zehf biaqil a. Ha îca bûyî halê gunehkar dibe, vî halî jî gunehkar dibe. Musîbet tê serê wî nake. Zaten musîbet tiştê ku hatiye jê stadî jê stadî, ji aliyê dî ve isyaniyê dike tiştê ku mayî ji destê wî nake diçe. Îca Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibê Ehlê îmanê ne wilo ne. Ehlê îmanê ew şuûra wa, ew baweriya wa nake daîma pêşiya wa ronî dihêlê. Hînga nîmeta jî dibînin, pê şaş nabin. Çi dikin? Ji Xwedê dizanin û hemen şukrê xwe ji Xwedê re îfade dikin. Îbadetê bi îbadet, bi teqwa, zêdekirina teqwa xwe bi ez ji te re bêjim, bi hejêkirina xwe ji Xweda re çi dikin? Zehftir xwe nêzîkê Xweda dikin bi muqabilê wî nîmetî de û halî re va bû xêr ji wa re. Musîbeta de jî bi vî şeklê hanêke sebir dikin, dizanin ku Xwedê muheqeq wa îmtîhan dike, ka di vê îmtîhana hanêke de wê çawa hereket bike, berî qasî îsyaniyê nake, sebrê dike û nefsa xwe, ez ji te re bêjim, xetayê xwe digere, gunehê xwe digere, di ku te çi xeletî kiriye, yanî wî sebebî ji nefsa xwe dibînê, hey ji xwe dimînê, xwe paqij dike, ev jî jê re dibe sebebê terbiyê û bi vî şeklê hanêke xwe muhafaza dike. Hadîsekî dî ez ê bêjim, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Resûlullahi sallallahu aleyhi ve sellem dibê Resûlê Xuda gotiye, Wellezî nefsû Muhammedin biyedîhî Pêxemberê Xuda sûnd dixwe, dibê ez sûnd dixwim bi wî îlahê ku nefsa Muhammed yanî nefsa min bi destê wî ya. Ruhê min di destê wî nakê de ye, heyata min bi destê wî nakê ye ku ew Allah e. La yesme'u bî ehedun min hâzihil ummeti yehûdiyun ve lâ nesrâniyun thumme yemûtu ve lem yu'min billezî ursiltu bih illâ kâne min eshabin nar. Ev jî heqîqetekî ku muhim e di vê esra me de, ev hedîsa Resûlê Xweda dibêje çi? Yanî ser îmananîna bi pêxember. Ser vê nake, ehemmiyeta wê nake dibêje, dibê ez sûnd dixwim bi wî Rebbê ku nefsa Muhammed bi destê wî ya. Însanekî Yahûdî dibî, dixwaze bila Yahûdî bê, dixwaze bila filla bê. Kî dibê bila bê. Her çi qeder ehlê kîtab jî bê, her çi qeder îmana wî bi Xwedê hebe jî. Lê belê ku ez seh kiribim, Hatina min bi pêxembertî yanî di wextê ku dixwaze di pey min re bê, dixwaze di wextê min de bê ku bi pêxembertiya min hisiya bê, bi pêxembertiya min hisiya bê û îman bi min neanîbê, îman bi min neanîbê îlla kane min eshabin nar. Muheqeq ew di agirê cehennemê de ye. Dixwaze bila îmanayê bi Xwedê hebe, dixwaze bila tune bê. Ku îman bi min neanîbê yanî bi pêxembertiya min seh kiribê, şiyana min bi pêxembertî seh kiribê weya dîtibê heya wî jê çêbûbê û îman bi pêxembertiya min neanîbê, îman bi min neanîbê di vê manê de îlla kane min eshabin narî ew ji ehlê cehennemê ya. Dixwazê bila çi li ser wî eqîda xwe yê ewil dixwaze çi îbadetê kiribê bila bikirê jî. Îllahî Çunku îman anîn bi baweriya bi Xwedê û bi bawertiya pêxemberê Xweda ya. Ji xeyrî vê nakê însan xilas nabe. Yanî îro mesela ev karê wisa hene dibê ya ma çima Yahûdî ew jî ehlil kîtab in, ew jî pêxemberê wan nakê hebû, îmana wan bi Xwedê heye, wê çima herine cehennemê? Ma em dibê bila here cehennemê. Qey vê olçiya hanêkê me daniya. Qey hûn ji Xwedê zehftir bi merhemet in. Qey hûn ji pêxemberê Xweda zehftir bi merhemet in, zehftir rast in. Eqîda ehlê sunnet ev e. Eqîda îslamî, eqîda sehîh bi vî şeklî ye. Îman anîna bi pêxemberê Xweda fewqel'ade muhim e. Em nikarin vênakê ji ewkê de tu ku dibêjî pêxember û Xweda bi hev re tê zikir kir. La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Însanekî va her du kelîme heta bi hev re nebêjî nabêje ehlê îmanê. Hew qeder açix ve net. Em rabin wekî ku îşte filan kes ehlê kîtab e, îmana bi Xwedê heye, filan kes ev vî şeklê îbadet kiriye. Çi dikê bila bikê. Îman pêxember neanîbê ehlê cehennemê pêxemberê Xweda vê şeklê hanêkî hedîsa wî nake ji bera delîla em ji xeyrî vê pê bin nikan tiştekî tir bêjin. Belê gelî temaşevan em careke dî hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî dîtirê em tev de bimênin xêr û xweşiyê de înşallah teala Xwedaya teala sihet û afiyet û selametê bidê temamê misilmana û temaşe me temaşevanê me jî wa axiru dawana elhamdulillah rabbil alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.